Her girêdayê vê mijarê ka çi pêşbîne di vê qonaxa hestiyar de di nêvbera Washington û Bexdayê de bête kirin, bi taybetî jî girêdayî êdî şerê berdewam heta eger agirbest jî digel êdî Îranê hebit. Ez ê digel birêz Mihemed Hesen Saadiyê nivîser û şirovekarê siyasî ji Bexdayê ku dê payekî raste xwe digel min de biparastim. Birêz Mihemed gelek spas ku hîn digel me dane. Hûşdarî vê carê hîn bînin ya tundtir e? Renge rêkar vê carê êdî ji aliyê Washingtonê ve li beramberî hikûmetê bêne wergirtin bo hilweşandina grûp û mîlîşatên nizîk Îranê yan jî dîsa dê her mînin axiftin weke carên derbasbûyê û grûp dê di nava gorepana Iraqê de şerê Amerîkayê dîsa bikine ve. Xwedê mezin û dilovan silav li we û li bînerên Kurdistan 24. Helbete me gelek ew peyam dîtin ku bi rêya diplomasî ya Wezareta Derve ya Amerîka û hindek ji bal Trump ve hatine arastekirin. Lê tu peyameke fermî ji Amerîkayê nehatiye ji bo hilweşandina wan grûpan yan ku bikarînana hêzê ji bo nehêlana wan grûpan. Ew peyamên ku hatine hemû bi awayekê ne rasterast hatine û bi rêyeke diplomasiya rasterast nehatine. Lê bi ya min ez di vê bawerê de me ku îro Iraq îro li jêr fişara Amerîka ye bi sedema hebûna wan grûpên çekdarî û hejmareke zêde heye. Û hewleka hikûmeta Iraqê jî heye ji bo hilweşandina wan ya an ku bêdengkirina wan grûpan ji ber ku tê çaverêkirin ku ew grûp bibine jêderek ji bo nehametiyan ji bo pêşeroja Iraqê. Ji aliyê darayî ve û ew biryarên di rojên derbasbûyî de bi taybetî jî destperdagirtin yan jî heta eger blokkirina pareyên Iraqê û Bexdayê jî bit heta çi rade Vê carê gorankarî seredayekirina Washingtonê li beramberî Bexdayê heye ku vê carê bi rêka darayî êdî fişarê li ser hikûmetê bêne kirin, hikûmet mecbûr bit grûpa dîrî Îranê biket yan jî wan grûpa eger per awayekî bit hilweşînin. Ya ewa rast ew e ku hikûmetê gavên giring avêtine û deriyên diplomasî yên guftugoyan bi Amerîkayê re vekirine. Her wiha teke ser wê yekê kiriye ku guftugo li ser wê yekê bêne xurtkirin û hin peyamên dilniyaker jî ji aliyê Amerîkayê hatine ji bo Iraqê û em dizanîn daxwaziyên Amerîkayê gelek rûn û zelal in û Iraq jî gelek rijd e li ser cîbicîkirina daxwaziyên Amerîkayê da ku Iraq ji gefên Amerîkayê bête parastin û ti bandorek li ser rewşa aborî ya Iraqê nebe. Ew jî bi rêya diplomasî û bi rêya hilweşandina wan grûpên çekdarî û tevlîhevkirina wan bi hêzên Çekdar yên hikûmetê re û li perlemanê jî ew behs hatiye kirin û rast e ku wan hin kursî jî di nava perlemanê de hene. Hikûmeta dahatî ku heta nûke jî rêkeftinek çi di nava çarçoveya hemahengiyê û aliyên şîe çi jî heta di navbera layenên siyasî yên Iraqê jî bi giştî nehatîne kirin bo hilbijartina serokwezîranekî herwesa pêkînana kabîneyekê ya hikûmetê. Yanî hikûmeta dahatî di nêvbera Grûpên çekdar û gorepana şeriyat nêvbera Bexda û Washington, yanê mebesta min Tehran û Washingtonê li nava Bexdayê de. Herwesa fişara Amerîkayê ya li ser Bexdayê dê, dê çi hikûmetek bit yan jî şên bi rastî jî di vî demê hestiyar de hikûmet bête pêkînan serokwezîranek vî erkê mezin yê qurs milê xwe ve bigirin. Reng ez ez dikarim du aliya wê mijarê şirove bikem. Yek pêkanîna hikûmetê ye ew jî rijdbûna her yek ji Sûdanî û Malikî asteng xistine berdem çarçoveya hemahengiyê ji bo hilbijartina ji bo destbikarkirina hikûmeteke nû û em dibînin ku Ne Malikî û ne Sûdanî jî amade nîne ku sazişê ji bo hev bikin ji bo ku wê ji wê binbestê derkevin û îro bi helbete em di qeyranê de ne. Ta wê dema ku ew her du berbijêre an ku ew her du kesayetiye di vê hevrikiyê de berdewam bin, derçûnek an ku deriyek ji bo me nabîtin ji bo derçûnê ji vê qeyranê. Û lê. Serdan û giftûgoyên cuda hene û serkirdeyên çarçoveya hemahengî di danûstanên berdewam de ne, di giftûgoyên berdewam de ne da ku wê qeyranê bi dawî bînin û ew e yek. Ya du çi bû hikûmeta bê yekem Gereke çek di destê dewletê de be, ew e daxwaziyeke fermî ye. Her wiha bi mercehê me yê Sîstanî jî ew daxwaz kiriye ku gereke çek di destê dewletê de be. Her wiha ew daxwaziyeke cadeya Iraqê ye jî ku xelkê Iraqê jî bi temamî daxwaz dike çek di destê dewletê de bîtin û hind Yasa jî bêne derxistin ku karê siyasî li Iraqê rasterê bikin. Lewma ez dibêjim hikûmeta bê ya Iraqê li hemberî du berpirsyariyetên gelek gelek mezin de ye. Yek ji wan kontrolkirina çekî ye, du helweşandina wan grûpên çekdarî ye. Îca çi û gereke. Behsê Yani hêlana çeka destê dewletê ta gir weke êdî daxwaziyeka merceiyeta şîeya Sîstanî jî heta di nava Iraqê de. Lê di vê qonaxê de merceiyeta şîeya Iraqê dê Iraqê qurbanî merceiyeta şîeya Îranî biket yan jî dê şêt grûpa kontrol ket dîrî Îranê bêxit ji berjewendiya merceiyeta şîeya Iraqî de. Ew rast ew e bila em yekem car behsa Îran nîne ew hin grûpên çekdarî ne û roleke mezin hebû di şerê dijî DAIŞê de ji parastina Iraqê û bi sedan şehîd jî hene û niha jî li Necef hin şehîdên wan hene tirbên wan hene û em spasguzarên wan in ji ber ku ew karîn ku Parêzgariyê li welat bikin lê helbete ji bo hikûmeta Iraqê dê helwêsteke yeklakereyî yeklakerewe hebîtin ji bo dûrxistina grûpên çekdarî di ji meydana siyasî anku qada siyasî ya Iraqê û Iraq dixwaze peywendiyeke hevseng di navbera hemû aliyan de hebe û çarçoveya hemahengî jî bi rêya danûstana, bi rêya giftûgoyan, bi rêya beşdarîkirinê di proseya siyasî de hewl dide ku ew grûpên çekdarî bi awakî serbixwe nemînin û ew jî bi rêya parlementara hewl vê hewlê dide. Bo vê rewşê û eger agirbest yanê bo nimûne ser negirt, ger rekediya danûstandan nêvbera Tehran û Washingtonê de nehate kirin. Eger şer dest bike dîsa dê li dijî Tehranê bit yan jî dê dijî grûpên nizîkî Tehranê bit vê carê. Yani bo nimûne Iraq kefte ber hêrişa. Ez gelek baweriya min bi wan danûstanan niye ji ber ku ew danûstanê ta nehatiye kirin û zêdetirî Salekê ye hindek danûstana zêdetirî salekê dom kiriye lê tu encam nebûyne. Lewma min bawerî bi danûstanên navbera Îran û Amerîkayê niye û bi li berçavgirtina wan danûstanên ku derbasbûyî jî hatine kirin ez dibêjim ku 90% wê careke di şer di navbera her du aliyan de Ser hev bide û ta niha Amerîka nekariye mûşekên Îranê bi temamî ji nav be her çiqas serkirdeyên mezin hatine ji nav birin lê tu armancên serekeyên Amerîkayê nehatine bi nav ji nav birin û bi dest înan û ez dibêjim belkî di hin demjimêra de anku di hin rojan de wê careke di dest şer dest pê bike ger şer jî dest pê bike û ya yek ji yarîzanan jî Îsraîl e ku berdewam hewl dide ku şer li navçeyê berdewam be wê çaxê wê hemû navçe bi Birêz Mihemed Hesen Sadî nivîser û şirovekarê siyasî ji Bexdayê digel me de bûn. Spas bû.